Rêveberiya dergehê pêşxaboriyê sînorî di navbera Herêma Kurdistanê û Kurdistana Sûriyê de ragihandinek ji bo xelkê Kurdistana Sûriyê derxist. Îro rêveberiya dergehê sînoriyê pêşxaborê biryareke nû derxist û tê de mawaya serdana Herêma Kurdistanê ji bo welatiyên Kurdistana Sûriyê diyar kir ku berê her welatiyekî Kurdistana Sûriyê ku serdana Herêma Kurdistanê dikir ji bo wî heye tenê 15 rojan li Herêma Kurdistanê bimîne. Lê niha biryarek nû derket û ji bo her welatiyekî Kurdistana Sûriyê heye û dikare heyvekî bimîne. û her kesê zêdetirî wê moletê bimîne, wê ji bo her rojekî serpêçî û derengketinê wê 20,000 dînarê Iraqî bide weke bac û ew biryar wê roja hevdeyê vê mehê bikeve warê cîbcîkirinê de. Nûnerayetiya Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li Herêma Kurdistanê kopiyek ji wê ragihandinê li ser malpera xwe ya fermî li ser tora civakiya Facebookê belav kiriye û tê de daxwaz ji welatiyên Kurdistana Sûriyê dike ku agedar bin û hişyar bin ji ragihandina wê biryarê. Dergehê pêşxaboriyê sînorî tê bi rêvebirin ji aliyê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve û ji destpêka şoreşa Sûriyê ve ew dergeh li hember welatiyên Kurdistana Sûriyê vekiriye û xizmeta welatiyên Kurdistana Sûriyê û nexweşan dike û liv û tevgereka bazirganî jî di rêya wê dergehê de tê kirin û ji aliyê Kurdistana Sûriyê ve jî PYD dergehê Sêmalkayê Sînorî birêve dibe.